دەم باش bi çîroka pendekê penda me dibêje şêre şêre çi jine çi mêre. Ka çîroka vê pendê çi ye? Tê gotin got di dema pevçûna keleha dimdim de li Rojhilatê Kurdistanê dayîka Emirxan yan Xanê Lepzêrîn li jora kelehê dît çilo golayê wê Xanê Lepzêrîn serdestê Sûpeha Sefewîya tê kuştin. Wê gavê bûkên wê ji bo ginekevin destê leşgerê Sefwî xwe ji jora kelehê avêtin û xwe bi kuştin dan û ew jî ji zilamar got barûdê bera odê kelehê din. Ev jin navê wê Guhar bû. Got barûdê bera odê kelehê din û piştî vî hawî agir bi wê barûdê xistin. Keleh hemû hat xwarê ji ber vê mêraniya Guhar û bûkên wê Kurda ev pend got şêre şêre çi jine çi mêre. Spas ji we re.